Niha ev hanêkê ev bayişkê hanêkê yê saviyê xwe ne. Tu zanî yê saviyê ayrî hene. Yê saviyê ayrî hene. Didanin çêdibin bêjna wan sibhan. Aha. Oha lib lib tixne ber ewê de. Ber saviyê de. Aynê wiha vî teşîbetê hanêkê vêca her yekê du du sisê tixne ber de. Aha dema çêbû dûmedarî temam bû dûmedarê saviyê. Dema temam bû vêca çand dikin aynê van şivkê hanêkê van şivkan aynê ve van şivkê ha vêca aynê awha tê dikin. Tu zanî aynê van şivkan vêca wiha tê dikin. Evî dana li ha ewî saviyê çê dikin awha. Îca dû medarî wî helqê çêdike heta rabite dev bini. Binê wî dema hate vehînandin eynî vî miqamê ha vî teşîbetê hanî kî binê wî tête vehînandin, tête çêkirin. Tu zanî. Savî çêkirin wisa ne. A salah jî hene salahan çêdikin. Ev xwe salahan çênakin gerçek vana bêjim heta salahan çêdikin. Vêca ew binê salahê eynî a vî teşîbetê haya. Ew vêca dîsa eynî Vehîn, eynî wiha lê de dûmedarî wî zivirîne, zivirî, zivirîne heta wiha mezin dibe, girovel dibe, çê dike. Ew jî bêjna wan saleh nani tavêjne tê de. A vê de kelkî piçûk hene, ev salî wiha piçûk hene, aha qusûk in. Tu zanî kelik in destê xwe digirin, zebzê têxinê, tiştan têxinê welhasilî. Ew jî vêca eynî wiha tête çêkirin, kîvan tête çêkirin, vêca ew hûrik in. Ew hûr tê, hûrik têne çêkirin. Piçûk têne çêkirin, destkan jê re çêdikin. Awha destkan jê re çêdikin, eynê dar. Destkan çêdikin, destê xwe awha tavêjinê, digirin, dibene parêz, dibene zebzê tînin, tiştan tê de dişûn. Welhasilê kelamê dibene nav baxçe ji xwe re, ez şûşê xwe dane tê de. Îşte ew jî wisa wî meqamê têne çêkirin. Rojê em meseleyê çêke dewamlî, rojê du diyan sisiyan çêdike. Tu zanî. Hindê hene çaran jî çêdikin mesele çêkirina gelek zehf zêde zor ne. Lê em mesela rojê yekê çêdikin to jina lê em heqa nafirûşîn. Em ji xwe şexsê xwe re çêdikin eger em nafirûşîn firûtinê re me çênekirine. Em bêjî me firûtine em nafirûşîn. Hene çêdikin difirûşin. Sê deh lib 20 lib çêdikin difirûşin jî olabilir. Yanî em xwe şexsê xwe ji xwe re çêdikin, ji mala xwe re çêdikin, şey ez eyalê xwe re çêdikin. Yanî ji firûtêne re em çênakin. Wala em giyayê têxna pê tînin, daran pê tînin, daran pê tînin, giyayê pê tînin. A tiştê al welhasilê pê dibene zebzê pê tînin nav baxçe. İşte ew êşî wî ya zêde başqa tu êşî wan jî tune yê saviyê. Çû zêdetir êşê saviyê tune. Tê saviyê çi jî ke? Wextekî zamanekî tabî êşê saviyê zehf bû. Xelk çû derve dar tanî, şû tanî filan bêvan. Ew rabiya. Ew niha tune. Sadece mesele jinka malê tê savê xwe bete nav baxçê xwe teji zebzeke bîne. Yan hindek giya bêxtê bîne dede ber çêleka xwe. İşte ev e zêdetir tune niha ew tune ya wextekî zamanekî tune ne.